Belê temaşevanên hêja îro Dadgeha Federal ya Iraqê taybetî girêdayî rewşa ku te li Parlamentoya Kurdistanê ku 11 kursî ne hilweşand Parlamentoya Kurdistanê dibê 100 kursî. Gelo ev yek çend bi xwe destûrî ye? Biryarekî gelo siyasî bû, biryarekî destûrî bû. Em derbasî Duhokê dibin Doktor Cuma Bendî, mamosteyê zanîngehê, pisporê yasayî li gel min e. Silav û rêz bo te Doktor Cuma. Birêz Doktor Cuma, niha biryara Dadgeha Federalî ku kota hilweşandin ji bo Herêma Kurdistanê gelo biryareke destûrî bû yan siyasî bû? Tu çawa dinirxîne? Destpêkê heke bijîn Mehkema Îtîhadî em hemî zanîn ku bilindtirîn dezgeh li Iraqê dezgehê dadgehî heke bijîn biryarê wê jî dêne cêbecê kirin. Bes di vê babetî de em danîn ew selahiyatê destûrî bo Mehkema Îtîhadî hatîne destnîşan kirin. Her ji madeyê 92ê heta 94ê ku ji madeyê 93 de ji wan îxtîsasatê dayîne Mehkema Îtîhadî Destûriya qewanîna bête kirin aye muwafiqê destûrî ne yan ne. Her qanûneka tête danan sulteka teşrî'î yan ya tenfîzî biryarekê derbêxîne telîmatekê û her wesa tefsîra nusûsa jî ku ji feqerekê ji wan behs tête kirin. Ev biryarê tevroke Dadgeha Federal ser Herêma Kurdistanê ew ê girêdayî hilbijartinê Herêma Kurdistanê em danîn siyaqê destûriyet û nedestûriya qanûna derketî ya çûyet sîxetê tu şê bijî teşrî dananê ku yasayek anî tu şê bijî hate danan şilayê Mehkema Îtîhadî ve bû hilbijartinê Herêma Kurdistanê. Çi mesela kota û her wextê Mehkema Îtîhadî hatî ew qanûna Herêma Kurdistanê ya jimare êk ku li sala 92 derçûy û gelek tedîlat yanî dibêjin hemwarker xwe vegirtîne di vêrê de ew hat yanî ne ew tedîla ku dibêjin piştî 2018 hema hat ew qanûn her ji 92 mayê xwe tê kir heta 2018 û piştî 2018 jî. Îden ew urfê siyasî qanûnî ew ê Herêma Kurdistanê li ser çûy û hemî ehzab û etyaf û qewmiyatê Herêma Kurdistanê qebîl kirî ew xir tu şê bêjî helweşandin. Bê îşaret biket ku ew meselen wextê kota dibêjin şeş meqedêt Mesîhiya ku pênc êk ji wana yê Ermena bit û li gel pêncêt heke bêjin Tirkomana di vêrê de bê zewret ku îşare bû maddekê destûriyê Iraqê biket ku muxalifî kîj bendê destûrê Iraqê ye di vêrê de. Bilakis em heger bînîn Perlemanê Iraqê vê gavê Meclis Nuwaba Iraqê bi xwe bi xwe ku 325 endama pêk bêt 15 çend ji wana kota ne. Ji bilî ku çend ji wana kota hema jinka ew êk kota ye jinik her çara êk ku jinik bit ev e kota destûrî de piştîngê ev e kota bo Êzidiya dana kota bo Tirk bo heke bên Sabiye danay bo hemî tayfê dî û Mesîh hemiya ya danay aye bo çî ew heq ew ê Bexda daye Meclis Nuwab serwî esasî bo çî ew heq li vêrê Herêma Kurdistanê hate wergirtin. Ev e yanî tu şê bijî bu'dekê siyasî tê de bûye. Doktor Cuma tu zanê mesela yasa, destûr yanî li gora rastiya welatekî tê dayîn. Niha li Herêma Kurdistanê rastiya Herêma Kurdistanê wisa ye ku Türkmen hene, Xristiyan hene, Ermenî hene li Herêma Kurdistanê mafê wan e ku di parlamentoyê de di dezgehên qanûnî sazê de beşdarî bikin, mafê xwe biparêzin. Yanê gava ku Dadgeha Federalî biryarekî wisa digirê gelo vî mafî ji destê wan nagirê tu çawa dinirxîne? Ez bînim biryareke xwe ya mubattan yanî tu şê bêjî mefhûmekê siyasî bu'dekê siyasiyê tê de hey bu'dekê eqlîmî jî kê tê de hey ku em hemî zanîn yanî xaseten netewek ji van kota ya yanî çêdibit ev e dewletê dewrûbera de yanî li vêrê de tu şê bêjî çêdibit ji dervey herêma dervey Iraqê jî ev biryare hat bite pesendkirin ji eqlîmiyen. Yani taybet layê heke bêjin rojhelatê ve yê eqlîmî. Ed vêrê de ya yani aya û erîza dawê jî heta we hatiye bilindkirin ku bi jimara 83 hatiye navkirin. İttihadiye 2023 yê li gel her du mulheqê wê ew ê hatine. Redkirin dê bêjin ji evrê keş layê dadgehê ve. Aya muhtewayê yanî dawê rastî nehatiye belavekirin aya ew dawe gazî yanî ku şikayet kirî dê bêjin dawe ref'e kirî. Aya dawa îlxaa kotayê kiribûye an tewzî'a wan hatba kirin li ser yanî tu şê bêjî muhafazatê te Eqlîm Kurdistan an exziye û eqalîmê wê de di vêrê de. Çunku heger dawe bi xwe bi xwe çunku mehkema îtîhadî di vêrê de wextê ew feqere jê birî piştî gotî endamê Perlemanê Kurdistanê ji 100 kesa pêk tên û ew feqera 11 kesê dî ku kota gotî muxalifî destûrî ne Muxalifî kî ra destûrî ne yanî di vêrê de me diya bi bizanîn vê têmanê ew ew muxalifî kî ji nasa destûrî bûyne di vêrê. Noqta duwê wextê noto êkê noto duwê efû qanûna întîxabatê di Perlemanê Kurdistanê derketîn jimara jimara daniştiyê di Kurdistanê ne wekî 24ê bûyne. Yanî ev e sîh tiştek sal bi ser ve çûyne. Hîngê li qanûna Herêma Kurdistanê hîngê digot bo her sîh hezara heke ez ê xelet nebim her 30,000 kesa meqedeke hey. Vê gavê baş e, baş heman heger îhsayek hat ba kirin Herêma Kurdistanê ser wê ewî cê jî dê sat endama derkevin. Yan ma ew Herêma Kurdistanê dê bêjit meselen Perlemanê Kurdistanê çend endama pêk têt yanî di vêrê de mane we ye. Bes eve jî zivrite rastî kêmasiyekê bo solotatê Herêma Kurdistanê wextê ji 2005ê were heta eve 2024ê were eve çend dewrê Perlemanê Kurdistanê çûyn wextê ku destûrê Iraqê rê daye Herêma Kurdistanê û her herêmeka dî bit destûrekê navxwe bi xwe bidanin. Heger Herêma Kurdistanê destûr bi xwe dana boye, îstîfta kir boye, davê gavê pabend bit bo destûrê xwe. Mehkema Îtîhadî jî neşiya hemî qerarata vî rengî li ser Herêma Kurdistanê bû û gelek qeraratê dî ser sapînit. Bes wextê me destûr nema. Wextê perleman ji emrê xwe derket. Wextê mufeweziya întîxabata saqit bû, leng bûy û neşiya yanî nîsabê wê nemaye tê de. Îden ev ev feraxatê teşrîî û tenfîzî wextê li Herêma Kurdistanê peyda bûyn rê da yê ku evrûke Mehkema Îtîhadî jî bi vê şîwey ku heke bêjin mayê xwe tê bikit û ev biryarê qanûnî û navê destûrî bes ehdafê siyasî pitir tê de diwazihin çunku ew zanin Herêma Kurdistanê min hez kir vê gavê Mehkema Îtîhadî gotba Ereb jî kê teyên Herêma Kurdistanê bila meqedekê perlemanî bû netewa Ereb jî be. Belê. Ne got ba evê teyn şwana jî wer bigire. Belê. Eh. Doktor Cuma niha Ew yanî ya lenge tişî belê. Belê Doktor Cuma tu zanî niha Em danîn Herêma Kurdistanê û Bexda jî Doktor Cuma tu zanî girêdayî Dadgeha Federalî di kolana Kurdî de di raya giştî ya Kurdî de jî bêbaweriyek dirust bûye. Ji ber ku Dadgeha Federalî got bi xwe jî ne destûrî ye. Dadgeha Federalî li hemberê Herêma Kurdistanê biryarên siyasî werdigire ku binemayeke wayî destûrî nîne. Yanê di destûra Iraqê de 55, 57 madde hene li girêdayê Herêma Kurdistanê ku hatine binpêkirin. Dadgeha Federalî wekî tu biçê bacanê li dikandarekê hilbijêrê, dihilbijêrê li gora xwe jî biryara dê nirxandina te, dîtina te di vê derbarê de bikir. Mamosta, mehakimê me hemî mehakim û şwana mehkema îtîhadî jî ya heke bêjîn esîrê wan dawaya wê li beramberî wê têne bilindkirin. Ew madê tu jê dibêjî pêşêl hatîne kirin, cêbecê nehatîne kirin, vêrê da zayfa mukewinê Kurdî ew ew temsîl ew ew evê li Bexda jî heyîn wana dewr vêt hebit vêrê da ew jî dawa ref'e kin. Xerqa destûrî bû reîs cumhurî dîf madê 67 ji destûrê Iraqê yê mulzeme destûrî parêzit. Ew e hamî destûr e. Ew e vê gavê her muxalefeka destûrî tê te kirin vêt ew beramber wan xerqa bi rast it. Ev e vê emeliyê xirekê da dê bêjîn hemî gava serokê Komara Iraqê hej 2005 heta vê gavê dibêjîn ji Kurda ye manê. Belê. Beram mewqifê wan a beramber van xerqê destûrî ev ê cenabê te gotîn vê beramber vê dadgehê dawa rafih kiribane. Tu şê bêjî kutlêt Kurdistanî bigire yê ji hemiya hesaba. Vê dawa rafih bikin di vêrê de. Ya duwê dê bînî ew dawa ev ê vê gavê dijî Herêma Kurdistanê têne bara pitir jî her Kurdin çûyn. Ev dawa ref'e kirin di vêrê de. Her daweka beramber mehkemekê vêt em zanî tête ref'e kirin, vêt mehkeme re ya xwe li ser bidit. Yan dê red kit, yanê dê stîcabe kit, yan dê yanî ka vêca dê mîte dîf mulabesatê di qadiyê bes vêt hikmekî ser bidit. Çiku dawek beramberî wê hate ref'e kirin, vêt re bo çûna xwe tê de hebit. Vêca hinde cara wextê mirov xwe bi xwe li gel xwe vêrê de yanî tu şê bijî xîtayekê dî jî dikevte ser. Bes ew dawa ev rû ke, ez dibêjim, ewa taybet Perlemanê Kurdistanê bi întîxabatê Herêma Kurdistanê ve girêdayîn. Mehkema Îtîhadî maf hebûye her feqereka ne destûrî di qanûnê Herêma Kurdistanê de dê bijîn. Taybet em behsê qanûna întîxabatê Herêma Kurdistanê ya sala qanûna reqem êk jimare êk ya sala 1992 dikîn. Her feqereka ne destûrî ba got beve ne destûrî ye. Bes wê heq nîne bêt wê madê te'dîl biket. Dîf ra bêje tuqra kelatî an vî rengî dê te heke bêjin hate nivîsîn û yanî ew ê ew maf ew ê mafê hey bêjit ev feqere ne destûrî ye. Îden ew cihetê manî ku Perlemanê Kurdistanê ye bêt wê feqerê te'dîl kir wekî destûrî. Dîf vawê destûrî. Bes ew bêt bêjit ne destûrî ye û şinî bê te'dîl jî ket ev ji texasisatê xwe derket keş mehkemeka destûrî çû berev teşrî dananê. Belê. Gelek spas Yasa dananê. Gelek spas bo te Doktor Cuma Bendî. Belê spas bo te ji Duhokê li gel me bû. Her son.